Belê, spêde baş Serko Sehar, spas ji bo hewa pêş xelkê Duhokê ve spasiya we jî dikeyn. Parêzgeha Duhokê li 27 heyva 5 li sala 1969 bûye parêzgeh ku ev roje projeka dîrokî ya parêzgeha Duhokê dihête jimartin. Her wisa salane wekû nerîtek li parêzgeha Duhokê kernavalek dihête kirin ku ev kernavale Ji bo xelkê parêzgeha Duhokê ye pêkve jiyana parêzgeha Duhokê dete diyarkirin. Çendîn kar û çalakiyê dît vê kernavalê de dihêne diyarkirin. Da ku em bizanîn kanê ev rûke dê çi hête kirin ku Rêveberiya Rewşenbîrî Hunerî bi vê kernavalê re bû. Mamosta Hesen Fetah peyvdarê Rêveberiya Rewşenbîrî Hunerî. Mamosta destpêkê ev roje li te jî pîroz bît û li me hemiya jî ev rûke çi amadekarî hatîne kirin? Belê. Bi rêya Şaşa Kursat 56 saliya parêzgehbûna Duhokê, li hemî xelkê Duhokê, li hemî akinciyên Duhokê, hemî wan kesê Duhokê niyasin pîroz dikeyn. Wekû te kerem kirî ku em niha yê li Parka Newrozîn li vêrê dumahî amadekariyê têne kirin. Kerneval demjimêr 6 dê dest pê ke, çend demjimêrekên kêm mayne. Li destpêkê bêjîn li çar dewrên parkê ku xîvet hatine vedan pênaseya Saziyên Duhokê çi wekû rêveberiyên hikûmetê, çi wekû rêkxiraw, çi wekû kertê taybet dikin. Geriyanek dê di nav beşên kernevalê de hête kirin li demjimêra yekê. Paşî li demjimêr heft birgeya stêcî ye ku ev sala me gelek giringî daye bi jêrxana dewlemend ya keltûrî ya Duhokê wekû stran û dawat û dîlan û hunerê milî û muzîka resen yanî em şên bêjin stêc hemî de keltûrî bîtin. Li pal wê jî em dixwazin ku di rêya kernevalê de hemî ciwaniyên Duhokê taybet jî Jêrxana dewlemend ya keltûrî we dîsa babetê dî pêşkeftina werzişî û serkeftina ana Duhokê nîşa pişikdar û mêhvanên kernevalê bide. Mamosta, li parêzgeha Duhokê gelek ol û ayîn hene. Êzdî hene, Mesîhî hene, Bisirman hene. Hîndî çawa vê pêkve jiyanê nîşa xelkî dên li ev rûke de? Ew tiştê em şanaziyê pê dikeyn ew pêkve jiyane ye û bi rastî jî pêkve jiyan li Duhokê keltûr bûye. Yanî ne bi tenê li vî serdemî hatiye çêkirin. Li serdemê bab û bapîra te tu dizanî gelek gund li Dihokê heyîn Mesîhî bi Sirman pêk ve jîn, Êzdî bi Sirman pêk ve jîn. Yanî ev pêkvejiyane keltûr e. Erkê me ye jî vê vî keltûrî biparêzîn, wê mozaîka ciwan ya pêkvejiyanê nîşa bideyn. Birgeha stêcê eke behs bikeyn tîpa Şariya hunerê milî ji pêkhata Êzdiyan pişikdar e. Tehsîn Xidir Feqîr ji Çiyayê Şingalê ku dengbêjekî Êzdiyê em çên bêjîn jêhatiye pişikdar e. Wê mozaîka pêkve jiyanê ya ciwan di vî kernevalê jî de biza bikin ku reng vedetin. Çunke yek ji armancên me jî ew mirovayetî ye ku di navbeyna pêkvejiyana hemî pêkhatan de hebîtin û wê Pêkvejiyanê jî biparêzin ji nifşekî bo yekê dî ew jî dê xaleka serekî bîtin. We dîsa jî em bişên rûyên ciwan yên Duhokê yê avedaniya Duhokê yê aramiya Duhokê yê ciwanî û geşt û guzara Duhokê nîşa pişikdarên kernevalî û mêvanên biyanî jî bidin. Mamosta, parêzgeha Duhokê dikevî de di navbera du çiya de. Ev dengên çiyayî yên evroke li parêzgeha Duhokê heyîn kî dê beşdar bin? Me bi zava kirî li ser devera dabeş bibin. Yanî bo nimûne tîpa Duhok ya hunerê milî ji senterê Duhokê ye. Tîpa şarî ya ji devera Kurdên Êzdî ye, devera welatî ya em şên bêjin ji devera şarî ya. Tehsîn Xidir Feqîr wekû her pêkhata Êzdî ji çiyayê Şingalê ye. Tîpa. Ba tîpa hunerê milî ji sinûrê devera Zaxo û îdara serbixwe ya Zaxo ye. Tîpa nihêlê ji devera Amêdiyê ye. Hişyar Sindorî em şên bêjîn ew jî dê bi hindek kûçik û dîwana pişikdar bît her ji sinûrê devera Duhokê ye. Yanî me ya bi zava kirî hemî dever tê de pişikdar in. Pal wê jî qayimqamiyên hemî qeza hatîne daxwazkirin. Wekû te kerem kirî Duhok hem ciwanî di navbeyna du çiya de, Hem cihekê dikevin de hezaret û cihê jiyana mirovatiyê, şînwarekê mîna Şikefta Çaristîn, Şikefta Helameta, Girê Maltayê, ev hemî belgeyên wê çendî ne ku Duhok cihê hezaret û cihê jiyana Kurdan bûye. Li pal wê jî li qonaxa avahîsaziyê jî Duhok her cihê jiyanê bûye, Dêra Beranî, Camia Mezin, ev hemî cihên şînwariyên Duhokê ne. Stratejiyeta giring ya. Nexşeyê bêjin parêzgeha Duhokê ku sê welata gehîn te yek ew jî Sûriya, Tirkiya, Iraq. Ev hemî we dikin ku Duhokê taybetmendiyeke baş hebîtin û em jî bizavê bikeyn ev ev ciwanî û ev stratejî û şaristaniyetên Duhokê heyîn hemiya biparêzîn we dîsa jî ji nifşekî bo nifşekî dî bê deveguhastin çunke evrûkel cîhanê şerê. Sepandina keltûran e. Metirsî heye ku ev teknolojiya û torên civakî wî keltûrî nehêlît yan ji bîra nifşên nî bibetin. Erkê me ye jî wê wê çendê biparêzîn. Yanî hem keltûrê kurdî biparêzîn, zêndî bimînîn hem jî ji nifşekî bo nifşekî dî bi emanet bête veguhastin. Mamosta, gelek kesa xizmeta parêzgeha Duhokê kiriye di van çend sala de. Her wisa tev sale jî de. Her sal hindek kes têne rêzlênan. Ev sala dê kî hêne rêzlênan? Çend kes dê hêne rêzlênan? Xelatê salaneyê parêzgehê ku li Kernavalî tête dan, proseyeka berdewam e. Li Kernavalên berî nûke jî hebû, nûke jî heye û piştî nûke jî dê hebin. Merc nîne ew xelate jî kesekî bête dan. Îhtîmal e kesek bît, îhtîmal e jî dezgehek bîtin. Ev rûke jî belê dûrên 18 kesayetiya dihêne xelatkirin ku di biyavekî ji biyavan de xizmeta vî bajêrî û vê civakê kiriye. We dîsa dê proseyeka berdewam bît li kernavalê dibê cî belê ev rûke jî xelatê parêzgehê bi çend kesayetiyan dê dedan. Dest xweş mamosta zor spas. Belê Serko Seher ev rûke ji bo Duhokiyan rojeka mêjûyî ye ku piştî çend demjimêrekên dî xelkê parêzgeha Duhokê li vê parkê kom vedibin û dilxweşiya xwe bi helkeftina parêzgehbûna Duhokê dê derbirin. Belê.